Îro roja 21ê Sibatê ye, roja zimanê dayikê ye li cîhanê. Ez vê rojê li gelê Kurd bi taybet pîroz dikim, hêvîdar im ji hemû ciwanên me ku îro guhdaneke baş bi zimanê xwe bikin, ji ber zimanê me dirêj hat qedexekirin û ta niha jî li gelek devera qedexe ye. Bi hêvî me ku em zimanê xwe biparêzin û li zimanê xwe bi xwedî derkevin û hemû nivîsandin postê xwe di malperê înternetê de nivîsandinê pirtûka her wiha di ragihandinê de em guhdanek baş bi vî zimanî bikin ji ber ziman nasnama gelan e, ji ber vî awayî xwe dît ku dijminan nedihiştin ku tişkî me bi zimanê me derkeve. Ji ber ew zanin hebûna her gelekî bi zimanê wî ye. Qedexekirina zimanê me gelekî dûdirêj kir, mixabin di sedsala 21ê de û wilqasî zanîn pêş ket, karîbûn ku zimanê me ji me bistînin û qedexe bikin lê bi bi keda gelek evîndarê ziman me dikarîbû em zimanê xwe biparêzin û hêdî hêdî em pê de bimeşin û em zimanê xwe biparêzin. Bêguman niha tiştên gelkî hêja çêdibin ku niha gelek zimanê me pêş ketiye di di kanalê ragihandinê de, îro kanalê ragihandinê pir bûne. Ev kanal tiştên gelkî hêja pêşkêş dikin. Erê ne li gor asta ku tê xwestin lê hêdî hêdî ev mesele wê çareser bibe. Ez bang dikim li hemû li hemû kesê rewşenbîr ku her yek bi rola xwe rola xwe bilîze di vê demê de di vê derfeta zêrîn ku ji gelê me re hatiye ku karibe gelek mafan bi dest xwe bîne ku em karibin her yekê berpirsyar bin di vê qonaxa nazik de ku gelê me tê re derbas dibe. Bi rastî ez serfiraz im bi gelek kesên ku îro guhdanek baş bi ziman dikin û kedek baş pêşkêş kirin bo vî zimanî. Ez dixwazim ez di bîra we dibînim hinek tevger û liva ku me û çend hevalên me wek Hafîz Abdurehman û Siyamend Îbrahîm û di pirtûkna de Xalid Mihemed jî bi me re bû, me kedek li gor wê demê me tiştê ku ji me dihat me pêşkêş dikir. Yek ji wa keda bêguman ev kovara Aso, kovara Aso ku wê demê me derxist di sal sala 1992an de ev jimara yekê bû ji kovara Aso, ev qabê wê yî pêşî ye, belkî gelek ji we ê ku di temenê me de tên bîra we, gelek rewşenbîr vêna nas dikin. Ev qabê yekê bû. Ev ev qabê dawî bû. Di wê demê de me karîbû bi rengekî ciwan em kovarek wisa derxin. Belkî yekemîn yekemîn kovar bû ku bi vî awayî ser komputerê di sala 1992 de me karîbû em derxin. Navaroka wê jî ez dikarim belkî di bîra we dibînim hinkî wilo navarokê jî ez şanî we bidim. Ev gotarek ser Apo Osman Sebrî ye. Hinek rûpelên rengîn jî rûpelên rengîn jî me derdixistin di wê demê de. Di wê demê de bi rastî rengîn yanî rojnamevaniya kurdî negiha bi vê astê ku karibe bi vî rengê ciwan û wilo rengîn derxe. Me karîbû em bi vî awayî em wê çaxê karekî rojnamevanî bikin. Li gor derfetê wê gavê bi rastî ziman qedexe bû hûn hemû dizanin. Di pey re jî me hinek me gelek pirtûk di ber re me çap kirin dor 40 pirtûkî me çap kir wê demê yanî gelek hebûn zimanê erebî jî lê di warê kurdî de bûn, di warê wêje bû, rewşenbîrî bû, bêhtir di vî warî de bû, hinek ji wan bi erebî bûn û kurdî jî hebûn. Me karîbû ew 40 pirtûkî em em wê çaxê çap bikin, ji bilî vê jî me hinek korsên ziman û rêzimanê kurdî di wê demê de di xaniya de û di rengkî bi dizî bi dizî û di bin tirsê de me karîbû em em wê çaxê korsê ziman û rêziman em em bikin û ji bilî wilo jî me gelek şevhêrk li hemû bajarê bajarê kurdî me saz kirin di warê çand û û tore û edeba kurdî de bi rastî ne ne li deverê kurdî tenê heta li Şam û li Heleb û li gelek deverê wilo jî ji ber ku hevalê me hebûn gelek li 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 zankoyê Şamê û li Helebê gelek alîkarî bi me re dikirin û me çi pirtûk me diweşand ewana alîkar bûn me re ez spasiya wa gelek gelek hevala dikim ku wa hevala bûbûn piştevan ji me re di wê dema di wê dema zehmet a ku di ser me re derbas bû. Ji bilî vê jî me di di sala 97 de me ev pirtûka ha ku li navê Keskesor heke gelek ji we wê nas dikin Keskesor me derxist. Ev Keskesor ev jî wê çaxê ji bo ciwana me derxist, ji bo zaroka biborin ji bo fêrkirinê bû. Evaya jî deng da ji bilî pirtûkê ev dû de ev qabê dawî jî qabê dawî va kasêt jî ser wê demê dema kasêta bû me kasêtik jî pêr bela kiribû ew kasêt jî ew kasêt jî her ew pirtûk bi xwe bû dihat gotin. Biborin ev naveroka naveroka wê ye naveroka wê hinek naveroka wê jî ez şanî we bidim. Bi rastî evaya ev pirtûk niha nîne ev jimar li dem me heye û ew kasêt jî nemaye. Bi rastî ev gelekî kevn e 97 de ye. Ev ev me çap kir a yekem bû a fêrkirinê. Vê tariyê me ev eva di ev pirtûka min ev jî me çap kir di sala 2007 de. Ev pirtûka ha ev pirtûka ha ev jî hemû rengîn hemû rengîn û bi rastî vêna deng veda me wê çaxê 4000 jimar me me bela kirin li Kurdistana Sûriyê vêna dengkî baş veda di sê meha de sê meha de neman jî. Evaya ev çapa sisî ye ku ez çap dikim, em cê derdixin. Rastî vêna baş deng veda. Bi vî awayî ez karim bêjim bê me wê demê ev kar kir. Di baweriya min de di wê demê de ev karê hinekî li gor xwe yanî me karîbû em vê bikin ji bilî vê yanî ez ez dixwazim ez niha hingî hinekî bi bavê xwe re jî biaxivim ser vê roja taybet a bi zimanê kurdî ku ew jî hinkî nerîna xwe ser ziman ji we re pêşkêş bike. Ez ê herim bi alî bavê xwe de. Ya bo îro waya bo. Îro ziman îro roja zimanê dayikê ye. Îro roja zimanê dayikê ye. Zimanê kurdî. Îro roja zimanê kurdî ka tê hinkî ji me tê hinekî ji me re tê tê ser ziman hinkî biştexile. Ka tu ziman tu çi ser ziman dibêjî. Niha xelk te dibînin ser ziman ser ziman bo er biştexil. Min ziman ka çi ye û çi giringiya ziman heye û û em ê çilo zimanê xwe biparêzin û hinekî ji xorta re ji xelkê re biştexil. Niha îro gelek te dibînin bi hezaran niha te dibînin. Em dixwazin tu hinkî ser zimanê kurdî biştexil û guhdanê pê bikin alem. Gelê camêrê hazir. Em ê di mewdû'ê zimanê kurdî de biştexilin. Kêmasiya kurda ev e ku zimanê wan tune yek jî. Ji ber ew kesê ku zimanê wî tune bi îtîraf pê tune. Divê zimanê me ji me re muhim be. Em berî hemû tiştî zimanê xwe çêkin û pê biştexilin, di dûr re çiqas ziman tu zanibi baş e. Însan çiqas ziman zanibi hiwqas însan e. Em ne di dê ziman in. Gerek zimanê me berî ê xelkê me zanîba. Ew kesê ku guh nede zimanê xwe, guh nade wicûda xwe jî, guh nade qewmiyeta xwe jî. Û fêlen jî yanî kurmanc heya niha di bin desta de ne, yek ji wan ku zimanê kurdî tune û em guh nadine yê. He û me lê nepirsiye. Gerek em guh bidin zimanê xwe û zimanê xwe çêkin ku ji bo xelk guh bidin me, me jî bihesibînin insan. He ji ber ku zimanê te tune be alem te nahesibînin bi tişkî. He. Îca divê zimanê me ji me muhim be û em guh bidinê û em têkil bikin û museqefînê me. Berdewam bike, berdewam bike yaw. Kirim. Alê. Berdewam bik ê. Museqefînê me îro henekê xwe bi selefînê xwe yê berê dikirin. Bil'ekis selefînê berê herkê tiştik çêkirigî bi zimanê kurdî. Meselan Şêx Ebdurehmanê Axtepe Rewdet Neîm çêkir. Ez te dibêjim Mele Xêlê Sêrtî Nehcil Enam çêkir. Hemedê Xanê me mewzîn çêkir. Yanî şêxê me, melayê me, ulemayê me bêtir ji me, ji museqefînê me îro guh dane. zimanê kurdî. Ka heya niha me nedîye yekî museqef alabîna dewra îro û ilm û der û pir pêş ketiye ka kesî tiştek ji me re çê nekir. Ha heyanî yanî camîa îro li tirkî çêbûye, tirka vekirî ji kurda re kesek tune ku her bixwîne. Ha yanî îhtîmamê nadinê wilo neheraqin li ser. Ev însanê wilo malûm e, însanê ku guh nede xwe û guh nede zimanê xwe û guh nede qewmiya xwe û guh nede wicûda xwe, xelk bêtir wê guh nedinê. Ha, kêmasiya Kurda di vir de ye. Ha. Naxwe divê em xwedî li zimanê xwe derkevin. Em xwedî li zimanê xwe derkevin û em guh bidin zimanê xwe. Gerek em xwedî li zimanê xwe derkevin û em îhtîmamê pê bikin û em bi hev re tişkî çêkin. Ji bo xelk me bihesibînin însan wey. Însan wexta bê kiyan bi yanî yek ji ziman zimanê qewm ji yek ji kiyanê wî yê. Wexta nebe vala yî. Zimanê qereşa heye yê kurda tune. Welleh belê. Ê de ka tu şi'rkê jî ji me re nabêjî şi'rek gula ê cizîrî yek xweş yek gula. Cizîrî ma cizîrî cizîrî law girew cizîrî di mala hemû kesî de hevaya. Dîwana cizîrî yanî bi kurdî yê, bi farisî yê, bi tirkî yê, bi erebî yê û mêrik giş li nav hev xistî û eynê manê bi weznê derdixin. Kî karî wilo bike? Û hûn guh nadin jî museqefê îro nizanin lo. Guh nadinê jî. Bes ew îstîmal bikirina wê bielimiana. Ez yeke şerê Cizîrî bêjim. Weyla bêj. Şîrazî li nav firsan bêje. Na ma ew ne a Cizîrî ma ew a Cizîrî. Ew ne a Cizîrî ye. Belê wele. Na. Di serê dîwanê de îla. Erê bes ne ne. Ê de bêj bêj. Ebdurrehîmê Rehîmî li medhê. Ê de bêj ewlî bêj bê wilo ye. Ji war bêj. Bê şi'r a Ebdurrehmanê Rehîmî ye. Şi'rik ji ê Cizîrî dîwana wî em ê bêjin bes şi'r ne a wî ye, a Ebdurrehîmê Rehîmî ye di medhê Cizîrî çêkiriye. A. Îca gotî Şêrazî li nav firsayan kêşa elema eşqê ye mela te bire ew cayan hafiz bike pê meşqê Lakin mekin a sevdiyê nûr û şefeq ibtidaya. Dîbayekî kurmancî ye raşan di Cizîrê da û Mela te wekî Hafiz Firdewsî nekir ustayad Em eşqê ji nahil kir kurmancî nekir îcad. Polê di zeqal kurdî mexşûş yanî. Polê di zeqal kurdî tevlî nezirê zêr kir mala ku feqîr mayê tu jî di rû cewher kir. Kurmancî divê her dem. Fexrê bi te kir heya Lakin tu ku Mensûrî yî Rutba te bû ehlel haq. Ev Ebdurehîmê Rehîmî ji mala hevkariya di medhê Ehmedê Cizîrî de gotiye. Belê saet xweş. Ê. Kîjanê? Bi husna ehsen teqwîm. Em ê yek melê zîrî jî bêjin bi husna ehsen teqwîm û zahir sûretê zatî. Û bi husna ehsen teqwîm û zahir sûretê zatî. Nazar di alem el esmaya û batin eyni miratî Nazar di alem el esmaya û batin eyni miratî Di pabusa semen sayeyê munîrê bejn û balayê. Le'allî ebliğul esbaba bi esbabe semawatî Le'allî ebliğul esbaba bi esbabe semawatî Ji vê teqwîmê însanî menasî sirrê subhanî. Fehâze el-vecû min ecraya berahînên ve âyatî Fehâze el-vecû min ecraya berahînên ve âyatî. Di eşqê Şêxê zanî me ya bi dil behra meanî me. Fî hicrin we zî qelbî yê şîfaun fî îşaratî Li zî hicrin we zî qelbî yê şîfaun fî îşaratî. Di Îqlîmê Suxun mîrê di şi'rê da cihangîrim we ye'lû mewkibel uşşaqi a'lamî we rayatî we ye'lû mewkibel uşşaqi a'lamî we rayatî. Temaşevanên hêja, guhdarên delal bi vî awayî me xwest em roja zimanê dayikê vejînin bi we re. Ez xatirê xwe ji we dixwazim hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û sipas bo guhdariya we.